وەکە ئیرۆژی ساڵا 2015 شەرەکی دژوار لە سەنگەر و بەرەیەن شەر لە هەرێما کوردستانی ڕووددا و دەنگێ چەک و تۆپان یە هەری بلند بوو دقاتێدا. چەکدارên rêxistina Daişa terorîst tundtirîn rêxistina terorîst li cîhanê de di çerxa 21 de diriya sînorê hevbeş bi Iraqê re hejmarek xayînan ji ser kirda û efserên artêşa Iraqê û birêkeftinên desthilatdarên hikûmeta Îranê û dûvên wan li deverê derbasî hên navçew deverên Kurdistanê bûn. Di nav wan de Şingal hewlê xwe dan da ku herêma Kurdistanê dagîr bikin lê bi qehremanî û lehengî û qurbaniyên pêşmerge beşdariya leşkerên roj pîlan û xewnên dijminan bin ax bûn bi serokatiya Serokê Dîrokiyê Kurdistanê Serok Mesûd Barzanî û viyana perwerên Kurdistanê Daişa terorîst şikest û cardî xaka Kurdistanê ji qirêj û hovan pak bû. Pêşmergeyê yekem Serok Mesûd Barzanî nameya rizgarkirinê ji Şingalê ragihand. داستانێکا مەزن هاتە تومارکردن سەر دەستێ وان قەهرەمانە و ئەس لێرە شنگارێ مزگینیا ڕزگارکردنا شنگارێ gelê Kurdistanê radgeynin. Pîrûz bît ev serkeftina li gelê Kurdistanê û xanewade şehîdê qehreman. Duê rojê de li hengên pêşmergeyê roj qehremaniyeke dîrokî kêm nimûne di bereyên şer de pêşkêşkirin bi taybet li Şingalê ku şerekî qurs di herdû mihwarên gundê Golat yê li milê Şingalê û mihwara Şendoxa li devera Qadisiyê rûda bû. Li gorî efserekî leşkerê roj yê beşdar di wî şerî de roja dehê meha yazdehan leşkerê roj pêşket bûn berê xwe dabûna Şingalê û roja yazdehê mehê pêşmerge amadebaşiyê de bûn. Roja duwazdehê mehê şer dest pê kirbû. Piştî şer û pevçûneke dijwar leşkerên roj Daeş şikandin û ziyaneke mezin bi can û alavên leşkerî gihandin wan û rê nedan ku Daeş xaka Kurdistanê dagîr bikin lê pêşmerge bi xwîna xwe Kurdistan xelat kir û du pakrewan pêşkêş kirin. Ew jî Şehîd Şêrzad Mihemed Masûm ciwanê bajarê Qamişlo û Ahmed Bozan Qiço ciwanê bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê bûn. Piştî şehîdbûna wan herdû pakrewanan ji nexweşxaneya Duhokê re hatin veguhestin ta ku roja çardehê mehê bi merasîmeke fermî û beşdariya hejmareke berfireh ji serkirdeyên Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û alîgirên wan û hin pêşmergeyan ji hevalên wan û dost û hevalan diriya dergehê sê malka ve bi alayên Kurdistanê cenazetê wan lehingan derbasî Rojavayê Kurdistanê be. Bavê Şehîd Ehmed behsa roja şehîdbûna kurê xwe yê mezin û pêwendiya dawî pêre dike û piştî 3 salan bi bîra xwetî new dibêje şehadet pîroz e û qalenê dewleta Kurdî bêguman dê şehadet be û ta ku Kurdistan nebe dewlet dê karwanê pakrewanan berdewam be. طبعا شهادت تشتكي بيروزة شهادت هم كس دكاري بستينة بدس هم كسي ناكفة أم أسرين باعتبار كرمي مزنبو بشتي سيكتشكا خذيه ودابو ما علم شمر هاد كأحمد شهيد كتير وأم افتخاري بفي شهادتا ويتكن وأم دبيجن ولات قلني ولاتا قامت بولات دولتك السربخة دوێتە شەهید عدەینێ. ڕۆژە شەمیە چاردەیە مەها یازدەهان 2015 bi beşdariyeke berfireh welatiyên bajarê Qamişlo û Amûdê amadekariyên xwekirin da ku pêşwaziya cenazetên herdû şehîdên leşkerê roj Şêrzad Mihemed Masûm Ahmed Bozan Qiço bikin li filkeya pêkerê Qamişlo tev gihiştin hev wêneyên herdû pakrewanan alayên Kurdistanê hildana jor. Sloganên bijî şehîd bijî Kurdistan asîmanên bajarê Evînê hejandin. Di heman rojê de rêveberiya pêdê daxuyaniyek belav kir. Têde kombûna xelkê qedexe kir bi hinceta ku karê esayîşa wê asteng dike. Got ku ew ê berpirsên diber komkirina xelkê de siza bike. Da ku miletê Kurd ji merasîma oxirkirina herdû pakrewanan dûr bixe. Lê miletê Kurd papendî biryara pêdê nebû û li herdû şehîdên xwe bonxwedî û bişanazî û kurdperwerî zarokên xwe bi serbilindayî oxir kirin. Piştî wê çekdarên pêdê astengî ji karwanê herdû şehîdên pêşmerge re drûst kirin û rê li ber derbasbûna cenazeya herdû pakrewanan li ser dûrê bendên xwe kirin û çek bi ser xelkê de teqandin da ku bitirsin û beşdariyê nekin û gotinên dûrî rewiştê gotin li her dûrê bendên Tirbespiyê û Nemetiyê yên nêzîkî Qamişlo û demeke dirêj hiştin ta ku rê vekirin ji karwanê merasîma cenazeya herdû pakrewanan re. Di wê demê de emîdariya giştiya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek belav kir. Ew kiryar bi tundî şermezar kir û daxwaz ji miletê Kurd kir ku li şehîdên xwe bibin xwedî û ragihand
کو مراسمên bixakispartina wan her du şehîdan dêj mizgefta Qasimo berev goristana Hilêliyê dest pê bike û piştre dê ew karwan berê xwe bida Amûdê da ku duwan pakrawanê pêşmerge şehîd Ehmed Bozan Qiço li zêdê xwe bi xakwere spartin. Çekdarên pêdê di merasîmên pêşwaziya her du pakrawanan de li Qamişlo 8 welatî û ciwanên Kurd bi tometên bê serûber girtin. Ji wan Mihemed Mejdel Şixmûs, Mihemed Hesen, Bêkes Hemîd, Musa Şerîf, Selam, Heysem Hisso, Batî İdrîs Oso, Maher Mihemed Arebo da piştî demekê ew serbest berdan. Kerwanê şehîdbûna leşkerên roj berdewam ma û ta dastana şerê Sihêla û Ên Ewês di sala 2017 de ku leşkerên roj bi viyan û bawerî û lehengiya xwe dijminên Kurd û Kurdistanê heşda şabî û artêşa Iraqê şikandin û rê nedan ku Kurdistanê dagîr bikin û dastaneka dîrokî duê rojê de bi xwîna xwe tomar kirin. 8 pakrawan bi mirdî roja 26 meha yazdihan 2017 pêşkêş kirin. Lê pîlanên dijminan bin ax bûn û pêşmerge navê xwe bi tîpên zêr di dîroka Kurdistanê de nivîsandin û niha jî û herdem di amadebaşiyê de ne şiyarin çavê wan ranazin û qet xwe ji her dijminekî re naçemînin. Alî Omer